Kîmtir ji 32 kilometre dûrî snorê bi Koreya Bakur re hêzeke hevpariya Koreya Başûr û leşkerên Amerîkî roja çarşemê 31 Tebagê ceribandinekî mezin ya bi guleyên zindî bi top, tank û çekên din pêk anîn di demekê de ku lîstikên şeriyên her du hevalbend zêde dibin. Ez bawer dikim ev gefe ji ber ku em hemû li virîn, em hemû dizanîn ew ihtimala gefek ye û çawa beravaniyê jê bikî. Em hemû hewl didîn evê diyar bikin. Koreya Başûr û Amerîka ji ber sedemên hevildanên dîplomatîk û qedexeyên Covid-19 gelek ceribandinan kêm kiribûn. Li her du hêz ceribandinên leşkeriya herê mezin ya salên dawiyê ji nû ve dest pê kirin. Her du hevalbend ev ceribandinan wek beşekî sereke ji hevildanên xwe bo nehîştina Koreya Bakur û cebelxaneya ve ya nawokiya mezin dibînin. Lê Koreya Bakur ev ceribandina wek provaya şer bi nav kir û ev jî li Koreya Başûr û Amerîka rastî rexneyan hatin. Em li virîn bû demekî dirêj hevbendiya me bihêz e û ez bawer nakim wê bihêztir be hindî gev hebin. Ev e armancekê didete me û merimekê didete me bo rahênanan û mebest hebûna sînaryo û rahênaneka wiha ye. Fermandar Brandon Anderson cîgerê fermandarê leşkerê ji bo manevrayan got ku ceribandin ne li dijî dijminekê bûn lê wan eşkere sedema hevalbendiya Amerîka û Koreya Başûr kir û bi taybetî ji ber sedemên gefa heyê. Ev kekim rahênane di asta bilind ya leşkeriya hevbeş ya ji hêla Koreya Başûr û hêzên leşkerên Amerîkî de ye. Ji dema ku her du welatan yekîneya hêza hevbeş ava kirine, em ê xurtkirina hêza hevpar bidomînin bi rêya perwerdeyên hevbeş, yên praktîkî û yên xebata pergala operasyûnan. Di ceribandinê de obûs, tank, çekên otomatîk û hovîtzer yên Amerîkî û Koreya Başûrî guleyên rast avêtin. Di ceribandina leşkerî de helîkopterên Apache jî amade bûn. Rûken Işık Dengê Amerîka, Washington.